Belê taban yanî tesîreke gelek gelek mezin bû ji hemî layekî ve. Ji layê yanî axê ve, ji layê darobarî ve, ji layê heywanetî ve, ji layê koz û pana ve ev hemî yanî tiştekê dibêjin ekosîstem an jî dibêjin hevsengiya jîngehê yanî jîngeh pêk ve girêdaye. Wextê av nebît, wextê metirsî ser hebît, wekî hêriş ser hebin yanî eskertaşî ser hebît û yanî hêriş bên taban ev hemî pêk ve dê têk de çin yanî heywanê kî wî namîte li wêrê xwarina wî namînît sotin û Yanî têkdana dar û barî û sotina wî û birîna wan ev hemî bîde metirsî ser vî ji hindê jî tesîreke gelek geleka mezin ya li ser jîngeha yanî Kurdistanê. Ew gene li wê devê teban ev çi bêjime te 75 heta 80 sedê dê navê gîreşokê de te sotin an dê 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 şinav çi yanî dibêje çi hate kuştin çi hate sotin çi yanî her rêkekî heyî dê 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 şinav çi ew yanî pîçeka mayî an dê beref yanî deverê êmintir ve êd an dê beref deverê wan ve çî û her du jî xelet in çimkî deverê me Komalgeh yanî nîştecîbûnê di mirovî ne, îzdihama li ser, hatin û çûne mirovî li ser, taban dibine yanî nêçîreke bi salhî bo mirovî û wê ve jî biçin dîsa her em çi fayde jî ne mîn dê berf yanî jîngeha wan veçin.